Bi boneya 15 Tebaxê îro rastî ji heger em berî xwe bidînê fîşega ewilî ya hevalê Egîd Avbêtî ronahî da hemî Kurdistanê û hemî gelên cîhanê ew însanîn heqa qeder dijmin ser re betûn kirî û guhtî îdî tirkî gerege tu Kurd tu derê de nemênin li her çar parçeyên Kurdistanê de îro hatiye hebûne. Em wi baneyê dixwazîne em heta dawî em ê 15 Tebaxe em ê bi bîr û baweriya wan şehîdan û serokatî û hemî însanên me welatparêz û însanê îro li çeperên şer de îha cihê xwe girtîn û ked didin. Em hemî çikan jê re serkeftinê dixwazîn û em îha 15 Tebaxê li hemiyan pîroz dikîn serkeftinê ji her kesî dilî weş azadî re lê ditin em ji hemiyan re serkeftinê dixwazîn îha rojge girîng bû duhûn belkînê me 15 Tebaxe coş pîroz kir rastî je keyfxweşî gê herî mezin bû ji bona me û bona hemî miletên bindest û wan şehîdan. Keda şehîdan û serokatî îrha em hatîn vê asta ew qas bilind. Îrha me roja 15 Tebaxe men ya em bêjîn me kirasî bindestî û î hemî tiştê me çira. Ev çalakiyê me guhtiya azadiya serokatî em serok em azadiya serokatî nêv xwe de dixwazîn û em we azadî bivînîn. Em ê cur bi cur em ê em ê ewdîn xwe bikîn. Em ê cur bi cur çalakiyan bikîn. Belkî ne çalakî ev çalakiye heta nihêge em ê dest pê kirî û em dixwazîne heta azadiya serokatî em nêv xwe de bivînîn em dewam bikîn. Em safû boneyê em bêjîn serkeftin viş her kesîn me re ew kesîn îro ked dayîn heta nihê tê de ked dayîn xebat kirîn her kesî xwe tê de wastandî em jê re serkeftinê dixwazîn em dibêjîn serkeftin ved bijî Serok Apo şehîd namirin serkeftin inşallah. Serok Apo bijî Serok Apo bijî Serok Apo şehîd namirin şehîd namirin Serok jiyan nabe. Serok Apo bijî Serok Apo bijî Serok Apo. Şimdi.